Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa xwe li te ser ve teveka bi hin Xuda carekî serekan Rêber TV ye bû mêvanê mala we. Seyda me li huzura we hazir e. Seyda min xêr hatin. Xêra Xuda be Xuda ji we resî be. Ecmain. Seyda pirsek destê min heye ez dixwazim ji we dest pê bikim. Diyor ki çocuklarım akike kurbanını hiç vermemiş. Evet. Ve çocukları hepsi büyümüş, evlenmişler. Bu durumda çocukların üzerinde akika kurbanı kalkıyor mu? Ne yapmalı? Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Dem kurbancı diye bir haber Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Malum sabik heta 15 salî nebin. Seyda ewel hükmê akikê çi ye? Hükmê wî me dixwazin. Ana akike sünnet e. Sünnetkî pir bi xêr e. Pêxemberê me eqa Hezretî Hesen, Hezretî Hüseyin daye û eshabiye hemen hemen îstînasız eqê zarokê xwe dane. Û ji wê çaxê heta vira jî dewam dike heta ana. Û hedîskî pêxemberê me heye aleyhissalatu vesselam dibê El weledu merhûnun bi eqîqetîhî. Weled însankî welew bimre jî sebî rehîne olarak bi eqîqa xwe tê rehin kirin yanê tê esîrgirtin heqa eqîqa wê bê dayîn hê azad dibe û heta mesela ku dê û bav eqîqa wî nedin ana yek jî ê ku yanê şefaeta însanan dike sebî şefaeta dê û bavê xwe dikin. Yanê pêxember dikin, alim dikin, şehîd dikin û sebî jî dê û bavê xwe dikin. Yekî dibê ku eqîqe neke yanê sebî ew ka wan nakin, şefaeta wan nakin. Ji ber wî hawî pir muhîm e. Mezin bûye Seyda Ecegede. Îca ku mezin bû be, heta ku mezin bû eqîqe neke îndî ji hukmê eqê derdikeve tevbînê hukmê qurbanê. Ji xwe di mezhebê Îmamê Henîfî re dibe piştî ku qurban derketiye îndî eqîqe ne lazim e sunnet e lakîn bi tûn mezhebê dê sunnet e. Wextê ku biçûk be eqîqe bide û wextê ku mezin bû qurbanê bide. Ji xwe qurbana xwe. Îca mesela di Pirî mezhebidan kî alimê îslamê dimî yekî ku eqîqa xwe nedabe û 15 salî bû mezin bû kare eqîqa xwe qeza bike. Wextê nedaye di biçûkiya xwe de qeza bike ya Rebî ya eqîqa min e sedeqe ye yanî û qurbana xwe jî bila bide yanî. Belê. Misale sîda bi deh heb telefonê me hene sîda mal bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Navê min Dawud e. Kerem ke. Sabr. Ama go hiç gerektiği nan dixwe bi bem bem werwer hiç gerektiği de. Nan dixwe bi bem navê dixwe bem min dibîne. Çi dibînî? Av bem min on bem min dibîne. Wala ez fam nabû fam kir ya. No. Hiç gerektiği. Dengê de pir nayê fehmê bi rastî. Min got dengê de hinkî dengê xwe bilind ke dengê de baş nehat fehmê. Ewa deda to o got deda to jî çiktere gizli çiktere we fam nake. Kurmancî xeber e bi Tirkî xeber e. We fam. Hevalê me fam kir acaba? Tu karî bi Tirkî bêjî? Ez vê gizli o vê gizli tere we fam. Ê ka telefonê bila hevalê me bigirin hundir bila te guhdarî kî me gîr daha xweş fehm bikin. Hevalê me bi telefona wî bigirin ji e ji İstanbul kerem ke û xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Mela Hame nasılsın iyisin? Allah razı olsun iyisiniz. Sen de hocalarla dua bekliyoruz inşallah. Allah razı olsun teşekkür ederim. Ben geçen hafta da bir soru sormuştum hocam. Nasip olmadı bir türlü bana denk gelmedi. İşim çıktı. Kabristan'da Buyurun. bir insanı eşi vefat ederse yani bayan olarak vefat ederse eşimin üzerinde benim defnetmem caiz midir? İkinci sorum da hocam birisi yani eşini gönlünce değil de sen bende borçsun, borçsun, borçsun tamam mı? Akrabaları buna zorluk veriyorlar tamam mı? İlla eşi sıkıntı çıkartıyor. O da diyor ben gönlümce demedim. Evet. Bunların zoruyla ben bu şekilde dedim nikah bozulur mu? Ona Bozulmuyor. benzer, ona benzer de hocam. Seyda soralım inşallah. Bir eş. Mahkemelik olsa mahkeme yoluyla yani eş eşi boşanmasa mahkeme yoluyla eş boşanır mı boşanmaz mı? Diyelim hakim onları boşadı. Ama eş e, ağzına çıkmamış ben eşimi bozuyorum. Mahkeme yoluyla hakim dese bunları boşanın boşanır mı? Direkt yoksa olmaz mı? Tamam, sağ olun Hayırlı size. Teala inşallah dua bekliyoruz. Allah'a emanet inşallah. Ee, Seyda birinci soru diyor ki e, geçen hafta gerçi bunu sormuştum cevap vermiştiniz. Eşi vefat ederse arada zaman geçse kendisi de vefat ederse Evet. acaba eşinin mezarına defnedilebilir mi? Şimdi eğer eşi çürülse yani 7 yıl, 7 sene, 8 sene hatta bazı memleketlerde fazla sıcak olmasa e, mesela 10 sene geçse defin edilebilir. Ama çürümeden bir adam başka bir adam üzerine defin Eğer vücudu edilemez. sağlamsa olmaz. E, lakin mesela çürümüşse kemikleri bir, Bir kenara tarafa bırakılır. alırlar, öbürsünü defin ederler olabilir caizdir. Yani. Evet. Seyda Dibi dedi ki birisi baskı altında kendi eşine boş boş dese boşanıyor mu? Şimdi boşanma, baskı mesela şeriata diyor ikra. Ona cebir edilse. Cebir mesela silahı kafasına dayandırirse. Sen boşanmasa seni öldüreceğim. O adam gerçekten korkuyor diyor ben boşanırsa beni öldürebilir. Ya bir azibini keseceğim. Ya seni cezaevine atıp yani uzun bir zaman cezasına vereceğim. Veyahut malini mesela bütün malini sen- ben yakacağım senden alırım. Böyle bir ikra olmadan yani ikra olmaz. Baskı olmaz yani. Baskı olmaz. O baskı böyle bir baskı olmadan boşarsa boşanır. Boşanır. Evet. E, Mahkemenin size şey ettiği... Şimdi mahkemede Mahkeme de kimse boşanma gitmemiş. olur. Eğer karşılıklı olarak Yok yok kimse gitmemiş mahkemeye ama hakim boşuyor. hakim boşuyor, koca er gitmese, kadın haklı olsa o müracaatte Tabii şeriate göre haklı Seyda. Değil mi? Her tabi şeriata Bu kanunlara göre göre haklı haklı ayrı olsa bir şeydir. o mesela kocası diyor ben seni boşamıyorum. Kadın da mesela nafakası verilmiyor. Ya Şer'i bir ona gerekçe var. eziyet, e, zulüm ediyorsa o zaman tek hakim de boşarsa boşanır. Ama böyle bir haklılık olmasa yani kadın tarafından kocası boşanmasa boşanmaz. Boşan. Yani şer'i bir gerekçe olması lazım. Şer'i bir gerekçe bir sebep olması lazım. Müsaade Seyda bir daha telefonu ben Seyda man bigirin. Ee, Aydın'e kerem kem xeyr hatin. Selamun Aleyküm Şeva Xweşbî. Aleyna aleyküm selam. Serçava. Daha Suriye min ji mala min Enver Raye. Bele kerem ke. Birinci Suriye min ez hey bi iş arkadaşı xwe re tartışmış dibim. Ez êm herkes naçe cenetê az be onlar dibe ku kî îman anî bê diçî cenetê. Bir de li mêja xwe nakine hey ji bo li mêjê wan re tartışmış dibim. Ez dime ku qe li mêj nekiribî naçe cenetê. Ew jî dibê naçe tê wisa tune ye. Ya min ê di Suriye du jî evê hay ku axa dimirin Haşa şeriata şerm, şeria şermine xwe oha açığın saçığın arkadaşê wan heye vir zivir derken ver hasil bi şeklekî dimirin. Li mêja wan ê cenaze cenaze li mêjî wan tê xwendin nayê xwendin. Kam Têra Seyda xwe pirsin. edebî- Evet Seyda pirsin inşallah. Eh Xwedê rahatî bile Ama da Xwedê bin xeyr xweşî Ji Agri kerem kem xeyr hatin. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam. Du ke kimin hene di seyda bipirsin. Bele. Suriya min evvel seyda derheq zekatı da zekata genim mesela genim ku zav were meriv pere çi şeklî bide. Bele. Zekata sılqı heye yan tune ya şeker pincarî heye yan tune ye. Şeker Her çar pancarî. mezheba da jî. Ee, Suriya min ê didiyor jî eva mesela di programê televizyonê de ku jinê wana jin serê wana açığın saçığın ku qarşî wana derkevne qarşî van xoca ku wan ra sohbetê dikin ewa caiz e yan caiz nîne. Kam Seyda pirsin inşallah. Yekî seyda derheq mêja xutbê da mezhebê İmamê Şafiî gereka danzdeh hebin min hefta ewil jî me pirsî. Îşte ebî şaka bikin yani gundê me de jî hindikin yani em milet nayne camî da. Ee, Ayrıca Kam Seyda mezhebi pirsin. İmam-ı Hanefi bikinse mezhebi İmam-ı Şafii çaka çiçekli seyda mera açıklanmış bikin bize memnun gidin. Tamam inşallah Seyda pirsin. Tamam seçer. Ama Xwedê bin xeyr xweşî de. Ee, Seyda pirsa evvel e, go herkes dereceti. Yani günahkar. Ana insan ku nebe kafir binê pêxember dibê la yebqa fî narî men kane fî qelbî hebetu xerdelî minel îman ya mîsqalû zerretî minel îman yani ya hebetu şeîrîn minel îman yekî bi qederê tenace ya bi qederê zerrekî ya bi qederê mesela hebekî genim îman qelbî de hebek neçe kufrê Ebedî di cehenemê de namîne. Yanî ehlê îmanê piştî ku ezabê xwe diye wê here cenetê. Lakîn ku îman çûbe neûzubîllah rukinkî îmanê ya tişkî ku bellî kesîn jî îslamê însanî înkar bike. Ana wekî ana dibe ez şerîetê naxwazim, ez sosyalîzmê dixwazim, ez layîqlixê dixwazim, yehûdîyetê filan ev ane kufr. Înkar hebe? Înkar hebe û kesîn kafir e û cenet jî ser wan heram e. Yanî yek çîza mesela di binê vê sorî de ev ya jî pirsî. Em bên limêj qet nekiriye. Ana limêj di van ulemayê Îslamê, mişterî Îslamê di limêjî de îxtilaf kirine. Zahirê hedîsa pêxember dibê El ferqu beynena ve beynehum es-salat. Ferqa nabêna me û kafira de limêj e. Men tereke salate muteamiden feqed kefere. Yekî emdî olarak, qesdî olarak limêjê terk bike û kafir be. Li gorî zahirê hedîsê kafir dibe. Ema alimê Îslamê gotine men Tereke salate muteamiden înkar bike. Sa tewîl dike. Ma Îmamê Ehmed bin Henbel ku îmamê paşîn e û milyûnkî hedîs ezbere bîye, dibê na, yekî ku li mêj neke welew bawerî jî bike û ser hewzê û li ber mistixê pê kafir dibe. Îmamê Ehmed bin Henbel gurşew yekî li mêj neke li gorî zahirê hedîsê wisa ew kiriye. Heta Mesela carekî navêna Îmamê Şafî, Îmamê Ehmed a muxalefet çi be, Îmamê Ehmed feqî Îmamê Şafî bîye, dibê tevî Îmamê Ehmed wekî ku li mêj neke kafir dibe qe baweriya pê hebe jî. Îmamê Şafî dibê ê ku li kafir e çawa misliman be dibê kelîma şahidê bî. Xwe kelîma şahidê tîne. Ê dibê ew ê li mêj bike ê dibê li mêja kafira qebûl nabe Îmamê Şafî. Werhasî Îmamê Şafî dibe heqî dertê lê îcar Ustad Bediüzzaman rehma Xweda lê be Li ser dibê her bîr gunah de kufre gidecek bir yol vardır. Di her gunakî de însankî li ser gunakî îsrar bike rêkî kufrê heye. Tebî ew gunah wî dibe heta li kufrê qirase dike. Dibe înkarê heta mîsal ji limêjê tîne. Dê mesela yekî ku limêj neke tabî cezayê limêjê di Quranî Kerîm de dibê îlk olarak ehlê cennetê ji ehlê cehennemê dipirsin wîn çima ketine cehennemê dibê were lem nekû minel musellîne. Em nebû ji limêjkara me limêj nekir, me zekata xwe neda û em diketin gunah û haya me ji qiyametê nedima. Yanî ji ber wî hawayî însanê ku limêj neke ebediyen limêj de ku li ser îmanê pir zor bimîne. Îda de ew kî der çe kufrê. Yanî ê ku neke baweriya wê hebe ku limêj ana însan bê nan û av di dinya de ya şemîş dibe. Ê li gorî hedîsê însan kî bê li mêj di axîretê de jî ya semîş nabe ê nikare bikeve cehennemê. Yanî hedîsa serê ulema te dê çi Yanî îca ev îxtilaf alima ye lakin ekser dibe yekî ku eqîda wî dizgûn be li mêj neke jî meriv nabêje Ya li mêj jî nayê terkirin. Bê nayê terkirin. Îca li mêj jî tevî pêxemberê me dê es-selatu îmadud-dîn li mêj dîreka dînê dîn e. Dîrekî îslamê. Ê yekî dîreka Dînê Îslam bixwîne wê Îslamê xera dike. Ji ber wî ya wê îrtîbata nabêne însan û Xweda bi li mêjê. Yekî ku li mêj bike elameteke îrtîbatek bi Xweda re heye. Yekî ku neke îrtîbata wî ji Xweda diqete digihîje şeytanê. Belê. Seyda misada we deheb telefonê me hene wan bigirin. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Nasıl Seyda? Allah razı olsun. İyisiniz. Buyurun. Nasıl Seyda? Buyurun Allah razı olsun. Buyurun. E, bir soru soracaktım. Buyurun. Seyda ben mesela Şafi'dir. Şafii. Evet. E, Şafi oldum. Gusül abdesti alırken ağzımla burnuma üç sefer su dökmek sünnet midir? Soralım Seyda ya. Başka var mı sorunuz? E, bir de bunu diyecektim. Hani ben Şafi olduğu için ağzına burnuma su dökmek sünnet olduğu için e, su dökmeden su döksem gusül abdesti olur mu? Hadi size sorayım ama yine de. Soralım Seyda'ya inşallah. Tamam. Allah'a emanet. İstanbul Kerem Kavum xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyna ve aleyküm selam. Tême dezê Seyda. Seyda Sûrîkê me ez ê pirsim meriv kulcîkî bixebite. Wata ku îş bêle 15 sal e wira xebitîme. Belê. Belê şirîn 15 sal ez wira xebitîme ana ku ez ew îşî bêlim dikarim ew heqî bistînim para vê perê xwe jê bistînim. Tu dev jê berdî ne werê? Ber îş îş qedandiye îşê ez tek dikim diçim. Ema Ka Seyda pirsî inşallah. Tazminat davası tanır mısınız Seyda? Tamam hat fahmê mesele ka Seyda pirsin. Tamam peki şema bine Ehlen ve hoş. sehlen emanetê Xwedê bin xêrê xweşî de. Seyda dîsa jî got got li mêja cenazê vanê gunaha nav gunaha dimînin çî dikin gelo tê kirin nayê kirin. Ana zahirê yekî kelîmeyê şehadet bîne, baweriya bi Xwedê tam be, pêxemberê Xweda tam be, înkara qiyametê, cenetê, cehenemê van erkanê îmanê îslamê neke, li mêja wî tê kirin yanî. Belê. Seyda got çîka qil silqa yanî şeker pancarê. Got zekata wê heye na? Ana zekat tabî mesela zekatê hinkî geniş e. Mezhebî Îmamê Henîfî de tiştê ku ji erdê derkeve û pê zengînî çêve ev ya di teva de zekat heye. Heta pir alimê esrê jî gurşa Îmamê Henîfî tesdîq dikin. Binê Xweda dibê we enfiqû min teyîbatî ma kesebet eydîkum. We enfiqû min teyîbatî ma kesebtum. Tiştê teyîb û temîzê ku hûn kesb dikin yanî aliman li ser tîcaretê carî kirine hûn ji wî zekatê bidin. We mîma exrecna lekum minel erdî. Û Xweda dibê wî tiştê ku min ji we re ji erdê derxistiye. Tiştê ji erdê heta petêx û zebeş û xiyar û firingî û mesela ev ewk Findiq û fistiq û gûz tev ji erdê dertin. Li ba Îmamê Henîfî jî li ba Îmamê Ehmed bin Henbelî jî vana ze Îmamê Ehmed tiştê teze nakeve lakîn tiştê ku hişk dibe û dikarî bêrî zivistanê û bêrî teva zekat dikeve. Îmamê Henîfî dibê tiştê teze jî petêx û zebeşa wan jî dikeve. Yani tiştê ve sermaye sî da. Tiştê ku ve sermaye û tiştê ku meriv Mesela pê bifiroşe, pê zengînî çêbe. Ana mesela tevekî Îmamê Henîfî dibe tiştê ku erd însan bi destê xwe bavêjin erd tixûn bavêjin ya biçînin zeka lê dikeve û xistin ku mesela ne ji bo yanî me ewka wî ya malê be ji wî zengînî be tiştê ku ji wî zengînî tev zeka lê dikeve. Çimkî Xweda Eze we Celle dibê we mîma exrecna lekum min erdî tiştê ku kesba we destê we kesb bike hûn zekat dayî bidin ku ev ya ticaret e. Sê zekata wan çawa bidin mesela em bê a findiqayê çawa bidin? Ana ê erdê tev ji daha yek e. Findiq, fistiq, Mesela pemû. Pemû, pemû jî lakîn pemû ji bo ku avê pere tê avdayîn bîstiyek e. Heta mesela mezhebî Îmamê Ehmed û Henbel karin mesrefa xwe jî derxin. Mesela Misir, Misir ji daha yek e lakîn tê avdan Pere tê avdan jî bîstiyek e. Îca tevî Îmamê Ehmed inkî van îmama dibên ew ê kare mesrefa xwe emela girtiye, mesela motor kiriye, îlac kiriye, mesela van jî kareyê mesrefa xwe derxe. Lakîn mezhebê Îmamê Şafî dibê tiştê ku bê av, bi baranê bê avdan ji deha yek e, lakîn ku bi pera bi avê bê avdan jî bîstiyek e. Li gorî Îmamê Şafî dibê mesrefa xwe dernaxe. Lakî mezhebê Îmamê Ehmed divê kareyê mesrefî jî derxe. Seyda li welatê me bi trilyona pembo difiroşin, divê ku ji ne qûtê jî zekatê nadin. Şans Ana zekat pê zengînî çêdibe îro binê Xweda dibe we enfiqû mîmma cealnakum mistexlefîne fîh. Quranî Kerîm e, Xweda dibe wî malê ku we xelîfe daniye serê hûn ji wê binifqê yan zekata wî bidin. Îro tiştê ku pê zengînî çêbe zekata wî tê dayîn. Tabî mesela ê ku dibên zekat tine dibê zemanê pêxember de Zekata fistiqa, findiqa ya gûze ya pembû nedaye. Ê wê çaxê zemanê pêxember li Medîneyê van tişta hebûn. Tune bûn. Ka ku hebûn ê pêxember bida neda. Ana wek fistiqa îro mesela hezar dolim erd dike fistiq, wê zekata wî tune. Ê çima rebenê ku deh dolim erd dike mesela genim ew ê bide, Xweda dibê Xuz min emwalîm sedeqeten tutehîrûm we tuzekkîm biya. Ya Muhammed ji malê wan binê Xweda umûmî dibe. Yanî ji malê zengînan zekatê bistîne ji ku malê wan jî tahir be, nefsa wan jî tahir be. Ê xwe yê deh olçe genim serê wacib e zekata xwe bide jî malî temîz û tahir be. Ê xwe yê deh ton, sed ton fistiq û findiq û gûz li serê ne lazim e ku zekata xwe ji malê xwe tar û temîz bike. Yên di vir de ana mezhebê Îmamê Henîfî umûmî tiştê ku ji erdê derkeve zekatê wî tê dayîn. Mezhebê Îmamê Ehmed ibn Henbel dibê tiştê ku hişk bibe. Bibe qût dibe û mesela Îmamê Şafî bi tûn ê ku bin qût zeka lê dikeve. Ji ber wî hawî îro mezhebê Îmamê Ehmed ibn Henbel heta mezhebê Îmamê Henîfî bi tûn alimê esrî hemen hemen Tercîh Yusuf Qeredawiyan tercîh dikin. Mêrik mesela hezar dolim, 500 dolim erd dike zebeş. Bi kamyona zebeşe difiroşe û bi. Trilyona pere elde dike. Ê ava zengîna ji Xweda dibin ji malê zengîna zekatê bistîn. Pêxemberê me aleyhîssalatu vesselam amilê xwe, eshabiyê xwe ser memleketa digot ji malê zengîna zekatê bistîn min feqîr. Seyda dixwazî de telefonê me em bigire ser zekata vê nebatat cihê ne tedî. Bexdenûs û zan çi bi trilyonan difiroşin. Ez di van telefona bigirin dîsa em dewam bikin ser wê. Diyarbekir kerem ke em xêr hatin. Şeva we mîna xweş. Bi xêr selamet înşallah. Wele Bavê kî jî xalê sibê îdara pirsin serava me lê ya tên destê. Li cor razî be. Ya çend heb her halde diçin Erebçe Quranê hîn dikin, açıklama Quranê dikin. Belê. Dibên kî em Quranê dîn, Quran dibêje kî van melê mele û Ê mele ku çin camiyê cimayê ew meaşê yanê distîne kadrolî. Ew wî meaşê bistîne perê wan mêj nabe. Kafir in. Û ne helal e ew pere distîne. Em dixwazin açıklama wî be. Quran wer dibêje. Divê yanê malê kadrolî perê wan heram e û em pey wan mêjê cimayê mêja. Ka em ê seyda pirsê înşela. Wekî de pirsê we hene? Dibim melê Kebê jî bile divê ew belaş diçim pere nastîn. Ka em ê sêda pirsin înşallah. Ê tamam çava mîna xweş xwedê. Ehlen ser çava. Temaşevanê min carekî dî ji Diyarbekir kerem ke em xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seydam bir ayet hakkında tefsirle ilgili bir şey soracaktım ama. Buyurun. Şimdi Ahzab 72. ayette şüphesiz biz emaneti göklere, yere ve dağlara arz ettik de onlar onu yüklemek istemediler, ondan çekindiler. Onu insan yüklendi diye bir ayet var. O Şimdi hemelehel olay insan. aleminde gerçekleşen bu olay hakkında hadis kitapları veyahut fıkıh kitaplarında nasıl bir olay anlatılıyor? Bunu acaba Seyda bize açıklayabilir mi? Soralım Seyda inşallah. Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet inşallah. Seyda go melle em bên derkevin televizyona. Melle melle ne vaiz. Yani min xwendayî. Ya tedî pîrekê aşiq li qarşî wan sekinandî ne bi hevdu re weke röportajê dikin, sohbeta dikin. Gelo dibê çiqa uygun ew ya? Ana tabî Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de dibê Qul lil mu'minîne yexuddu min ebsarihim ve yehfazû furûcehim zalike ezka lehum. Ya Muhammed ji mêrê ummeta xwe re bêje wextê çav pîrekê ketin singê wan vekirî, serê wan vekirî û ne bi tesetura îslamî bin yexuddu ebsarehim bila çavê xwe çavê xwe serê xwe nizm bikin li wan nenêrin. Û besa tabî heta tabî ev Nezara heram carin çe heta zinayê diçe û hîfza xwe bikin ji zinayê û zalike eskalam ji wan daha qenc ew e ku li wan nenêj. Pîreka dibê qul lil mîmînatî yexdudne min ebsarîhinne ve yehfazne furucehunne ve la yebdîne zînetehunne îlla ma zahre mîna. Û ya Mihemed ji pîrekê ummeta xwe re jî bêje wextê çav mêra ketin bira wî serê xor bikin li mêra dîqet nenêrin. Cara ewil yanê ku çavê însan Mêra pîreka ket, pîreka mêra ket, fetwa ji wî re. Lakîn îkincî sefer gunah e. Û yaxudû min esanê we ehfazû furûcehum, iffeta xwe, şerefa xwe, hesiyeta xwe, xwe ji zinayê mihafize bikin. Wela yubdîne zînetehune, emrê Rebbê alemê pîre gere zîneta xwe dernexe derva. Yanî ji xeynî dest û serçav ekserê ulema. Êgan serê wan vege, nigê wan ji derva ne. Serê wan, nigê wan, singê xwe vedikin, nizam milê xwe dikin û van cilê teng li xwe ne, evana tev Pêxemberê me divê la yedxulne l-cennete we la yecîdne rîha. Ev pîrekê van pantolê teng û van cilê xeyrî îslamî wicûda xwe nîşanê mêra didin. Singê xwe. Evanê weaz jî ne mesûl in ê derin wan rûdinên. Ê weaza dikin. Ew gere ew bikin. Ewilî li wan nesîhet dikin. Me ele esef ana em dibînin hinkî ê ku televîzyona belkî Tirkî de em pirlêk tê gudarî kirin ha pîva serî tev nav navê serqotin û heta û bi xwe dipirsin xoca wala Dibê ez tayî bi tirkî dibêjin ez her tiştî li mêja xwe tesbîhatê û Quran dixwînim lakîn ez nikarim serê xwe bikim tesbîhat wela tu bigirî çêtir e. Ma nabêje pêxemberê Xweda gotiye wela ew naçin bîna cenetê naçin. Belê çêtir. Bigirî çêtir e mesela emrê Xweda. Mesela zekatê em dewam bikin ser. Edî firingî dajin difiroşin xiyar dajon, findiq wek te got gûz, fistiq, maydan, mexdenûs. Ve her zaman tiştê erdê de dikevin. Difiroşin pê kar dikin. Ana di mezhebê Îmamê Henîfî de tiştê ku ji zengînî pê çêbe. Heta mesela alimê esrê dibên berê mêrik heta ji nav erd firingiye û van tiştê teze û. Meywe zebze tanîn çarşiyê xera dibûn. Erebe tune bûn kera siyar dikin, înşa dikirin. Ê ana kamyon hemen tîne û ya xwe dike bûsxanê bi sala dimîne zebe. Çi dibe Şafî me zeka li nake. Ê na zeka lê dikeve. Ana mezhebê Îmamê Şafî, Îmamê Şafî dibe wexta ku hedîsa sehîh dî mezhebê min li dîwar xin. Îro van mezheba tebî heta Îmamê Şafî de min qellede alîmen leqîllah salîmî. Îmamê Henîfî rehîmeullah mesela digot mezhebê min texlîl nedikir yekî heta delîla min zan texlîl mezhebê min nekin belkî sibê yekî me xweştir e ku dibe. Îmamê Henîfî îlk olarak ê ku mezheba teşkîl dike Îmamê Henîfî ye û mesela di mezhebê Îmamê Henîfî de li gorî zahirê ayetê dibê tiştê ku ji erdê însan bi destê xwe tixûn bavêje heta li zila dikeve. Zil yanî ev ket mesela teriye li alî serhedê wan bû heywan davêjin tiştê ku ava ji bû tixûm mesela tixûmê xiyar teriye dendikê wan vana teva dikeve. Û alimê esrê li wê mezhebê Îmamê Henîfî li gorî vê esrê diha uygun e û ger mer pê emel bike tiştê ku zengînî pê çêdibe zeka lê dikeve. Çimkî Xweda jî umûmî dibe. Xuz min emwalîm sedaqeten tutehîruhum. Ya Mihemed ji malê zengîna, xweyîmala, maldara sedeqê zekatê bistên ji bo wan û malê wan tahir bike. Ê mesela mêrika ana diçe zebeşa davêje bi qamyûna bi tira Zebeşa difiroşe û bi trilyona qazanc dike û zekata wî nade û xwe yê cew genim dide. Ê wî wacibe ê vîya ne wacibe. Çi ferq heye? Hikmetê wî. Yanî îro mesela eva Misir davê tevî Misir dibe qût jî lê wacibe lakîn pemû em bêjin. Pemû nabe qût lakîn îro pirî memleket pemû ye. Pemû mesela ku zekata wî neyê deyîn feqîre wê bi çi îdare xwe bikin? An bi avê da ew din. Mesrefa xwe jê derxe. Xwedê Teala mesela gotî mesela pêxemberê me dibe ku bi avê mesref lê bike ji dihat se bîstî. Heta mezê Îmamê Ehmed bin Henbel madem ku av biye sebebê ku ew ê zekata wî ji diha ve bîstî mesrefê xwe jî kare jê derxe. Mesela emela û û mesela cot û wan mesrefa jê derxe zekata xwe bide her kes kare bide. Û zekat îro binê reha te diye îro memleketa we serê zivistanê baran tune. Pêxember aleyhissalatu vesselam yekî ku qet'a zekatê bike Xwedê ji qet'a baranê dike. Îro a sebebê ku mesela va zivistan ha zivistanê derbas dibe a îro dîkî were digo çi li mêja baranê. Yanî em çiqa zekatê xwe bidin Xwedê Teala ji xwe rê rehmetê li ser me vedike. Yanî ji ber wî awayî wextê ku em zekat dayîne ji feqîr e. Pêxemberê me dibe Er-Rahîmîne men fîl erdî yerhemhu men fî sema. Ê ku rehmê li ehlê erdê bike en rehmeta mezin dayîna zekatê tê kirin tê dayîn ji feqîra re û ê Xwedayê ku qudret wî quweta wî di asîman de ew jî diwan bê rehmê. Ji ber wî ana îro ev li memleketa bêbereketî, fîtne û fesadî xerabî yanî bi qenaeta min di malê her kes de ji bo ku heramiya ye. Mesela heqê a do li Batmanê li hev xistin gundkî li ber Batmanê şeş însan hatine kuştin û her du jî birayê hev. Yanî hinkî dibîn şeş hinkî dibîn pênc. Ji vî alî sê ji vî alî sê bira û tevî kurê xwe hatin kuştin. Ji bo menfîeta dinya ama meriv nizane ev bela ji ku de tê serê meriv. Yanî yekî bi xoza bela pêxemberê me dibe es-sedaqatu tedfe'ul belaya, es-sedaqatu bereketul umr, es-sedaqatu bereketul mal. Da û merda hukmî sedeqe. Sedeqe def'a bela ye. Sedeqe bereketa umr e. Sedeqe bereketa mal e. Hûn tedawiya nexweşê bi sedeqeyê bikin. Ê ana zekatê hev promosyon hatiye miletê goyê me bir. Ez promosyon bixwim ya bidim kurê xwe. Ya malê têrim dîka xwe. Yani ev ya heram e yani vî heramî tu nekî nav malê xwe walla yimkin nav malê xwe ê helalê we jî bi xwe re bibe. Wisa xwe heram ki îmtîhan ki Xweda aniye pêşiya me na Wala ez ê bixwim qîmîş nabe ku zehmetîkî pê re nedike, eziyet nedike. Fayîza meaşê wî ye û ez bixwim. Ez destî dernayê. Dernayê yanî. Sida inşallah bes e îro bu bahsa zekatê wextê pirsin insan me îro pirsin. İnşallah. Go anem Şafiî ne. Belê. Gelo bi en hindikayî karim çend heba xutbê bikin. Ana di heqê xutbê de mezê Îmamê Şafî kêmî çilî nabe. Belê. Yanî 39 heb jî li cîkî bin li mêza cimê nikarim bikin. Ê îro 39 heb însan cîkî bin li mêza cimê nekin. Tabî sebebek Îmamê Şafî delîlê wî ji hedîsê tune. Ji ayetê tune. Îca tabî Îmamê Şafî dibe wala îlk wextê Es'ed bin Zirara hatiye Medîneyê min ew ku li mêza cimê kirine îlk olarak 40 hebûne. Ê belkî şêst hebûne, belkî heftê hebûne, belkî 20 hebûne, belkî 15 hebûne. Ji ber wî ya wê alimê dibên du 15 guriş hene di sayê li li meca cim'ê de yek jî delîla wî tune. Yalnız di icmaa ummetê de bi tu mezhebê serriyê erê bi tu miştehedê İslamê de gere cim'a bi cemaet be. Ê eqelê cemaetê sê ne tevî îmam dike çar, mezhebê İmamê Henîfiye bi çar heba cemaet be henî. Van alimê esî dibin. Îca tevî bi 12 jî pirê dibê dibe 12 pêxemerê me li Medîneyê Minewere li mêja cim'ê dikir û dibê karwan ji alî Şamê de tê. Ku Şamê de tê tabî millet wê çaxê pir yanê zananî û tevekî camî dertên çin pêşiya karwan pêxemer û tevî 12 heba dimînin. Pêxemer aleyhi selam li mêja xwe dewam dike nabê wela bi 12 heba li mêj nabe. Ji ber wî ya ê ku dibê min 12 jî viya delîla xwe tîne ew jî qencenê. Yanê li mêja cimê hema qerebalix kebe. En mezhebê sehî sayîkî belî tune qerebalix kê hebe. Gund dibin, şehir dibin, cemaet dibe yanê gere cemaet bikin yanê. Tamam, sada seyda bi hefte me şivanê me hazirin, em wan bigirin seyda. Ji Bursayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Bursa. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Alo. Kerem ke. Seyda pirseke me em ê bikirana. Belê. Evet, em Şafiî ne, cihê ku em lê dişixulin jî axlegan Henîfî ne feqet bi vê hewayê. Zehf bi kûçika emel dikin, destê xwe dine kûçik û mûçika û em jî tu bike neke kaxeta em dinevîm ew dikin falan şu bû ew çêdibe temasliq çêdibe ev çawa yanî ji me re caîz e ne caîz e çawa ye? Temasa û kûçika çêdibe. Na na. Mesela wana ke destê xwe dine kûçka, em ne nivê kaxetekê bidine me, ewraq, ya em ê bidine wana Destê we li wan dikeve. Xwarina me çêdikin. Erê erê. Ka bi sêda pirsî inşallah. Tamam. Kûçik jî insana qîmetîtir bûne. Li batiyê wisa bûye, aynê wisa ye rast e. Bi Xwedê rehetiyê bide ser çavan. Ehla ehla we sehla. İnsan dikuje ne sûc e ku însankî kûçikî bikuje sûc e. Belê. Seyda em telefon me me em jî bigirin. Adiyaman kerem ke xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Seyda em golçinê Seyda me pirsa ew kir zekate kir vanê ku erda kirê dike jî zekate wê lê dikeve erka erda kirê dike sêparê. Kija? Dengê we pir kûr tê bi rastî. Ê ku erda kirê dike. Erda kirê dike evet erê. Erê erda sêparê çarpêrê kirê dike zekate wan jî lê dikeve lê nakeve. Yanî zekat li çandiniya erd ya jî perê kirê. Erê mesela em erda kirê dikin, em erda kirê dikin dê dönima wê mîlerekê em erd erd kirê dikin. Ha îcare dikirin, îcare. Em îcare em îcare dikin. Ha zekat li we dikeve ya na? Ha zekat lê dikeve lê nakeve. Ka em ê sêda pirsin înşallah. Pirsa dudiya dikarim bipirsim seyda? Tabî kerem ke. Pirsa dudiya jî ê ku dimire eceba zane zana ku miriye, zana ku ez mirime wey ez mirime ca eceba kurê min çir bû kulfeta min çir bû zana nizane. Ka me sêda pirsin înşallah. Ji we razî be emanetê Xwedê be. Ser çava bîn xêr û xweşî de. Seyda İzleyicim dedi ki ben Şafiiyim, gusül abdestini kaldırıyorum. Acaba ağız ve burnuna da sürmemin hükmü nedir? Yani sünnet mi, vacip mi? Şimdi İmam-ı Hanifi'ye göre, İmam-ı Ahmed bin Hanbel'e göre yani cenabetli olan insan suyu ağzına burnuna almak vaciptir. O, evet. Ama İmam-ı Şafii, İmam-ı Malik diyor vacip değildir, sünnettir. Ya Şafii ise o zaman sünnettir. Yapsa, Evet, sünnet. Yapmasa da bir sıkıntısı Yapmasa yok. da sıkıntı olmaz. Yapması sünnettir, yapsa iyidir. Belê. Seyda ku ez 15 sal cîkî dişoxulim û ez dev ji îş berdidim. Ez karim dawa tazminatê bikim li ciyê îş. Ana şeriata İslamê de tazminat diye tişkî tune. Belê. Yani insan ki li bayekî bixebite û mesela heqê xwe nastîne bêje midekî ku ji şixulî o derket çend roj şixulî be ücret mîsa wî dikeve. Erê. Lakî tazminat diye tişkî tune. Ama îro dewletê kiriye adet, kiriye urf. Wextê ku milletkî de memleket ke bû be urf, adet millet wextê yekî re bişxule ew ê tazminat bistîne û di urfa milletê de çêbû urf jî yani babkî şeriatê ye. Dibe wê çawa urf çêbû be kare bistîne bixwaze. Lakin nebû be urf. Di vê urfê de ev hêsê de yekî xwediyê karê û ji îş dexe tazminatê didê. Ama ew derkeve tiştê ez zanim ha. Erê. Ew nikare tazminatê bixwaze. Ana ev jî li gorî bazarê be. Erê. Li gorî bazarê wextê ewil mêrik bêje binê tu derkev ya ez te derxim ez. Tesmîmatê nadim te. Bazar bikin pêxemberê me dibe el müminûne inde şurûtîm. Na sözleşme heye ez xwe resmî İca ku sözleşme hebe binê ez derkevim ya tu min derxî tê sözleşmeyê bidî wisa bazarkî kiribin. Balî bazara wan e. Le e ku bazar qet nebe ku mêrik ji berî xwe derkeve sözleşme yani ew Balî urfa wî îşî ye. Urfa wî îşî. Urfê wî îşî. Müsaade seyda bi dehem telefonê me seyda. Ji Entebê kerem ke bi xêr hatin Dîlok. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda soru budur ki ne bölgemizde fıstık, Antep fıstığı denilen tabir edilen bir ürün yetiştiriliyor. Bunun üşürü nedir? Nasıl veriliyor? Bir arkadaşımız şey demişti 20'de bir yani sulama gibi bir durum yapılan ürüne verilen öşürün oranı gibi verilir diye bir şey söylemişti. Az önce konuştuk bir daha konuşacağız inşallah. Öyle mi Seydam? Az önce konuştuk fıstığı, fındığı, cevizi. Evet. Bir daha sayıda soralım inşallah. Tamam çok özür dilerim. Var mı başka sorunuz? Ya Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Diyarbakır kerem ke bixêr hatin. Selamun aleyküm Seydam. Aleyna aleyküm selam. Seydam çawanım baş inşallah. Hem ji Xweda re Xwedê co razî hûn jî baş. Xwedê ji te re. Seydam va boyê motorê mesela va Ziraat Bankası va dedi ya 5 sala mesela fiyatê kesmiş dike Seydam. Çawa dike? Va mesela tu motorê didite banka. Erê. 5 sala re didite. Erê. Wê fiyata wî jî mesela 5 sala re fiyata wî jî kesmiş dike. Û tu salê carê wî pere yatırmışê bankayê dikî. Taksitê xwe didî. E. Û bir de malzeme aynı şekilde mesela dide. Va caiz e ne caiz e Seydam. Yani vana wek alîkariyê dike ji çîfçiya re. Erê Seydam va dide çîfçî mesela 5 sala re Ziraat Bankası dide. Motorê xwe ne wisa? Motor û hem malzeme Seydam. Malzeme motor tamam. Ka mesela pirsin inşallah. Xêra we Seyda ser çava Xwedê ji xêrê xweşiyê de inşallah. Seyda temaşevanê pîrek bi gohinek pîrek hene li vira darin ji xwe re malê Qur'anê dixwînin. Tedî dersa Qur'anê. Îca dibên van melê camiya li mêj pê wan nabe. Melê resmî. Çima meaş digirin. Ji bo li mêjê gere meaş neyê girtin. Ana ji bo li mêjê kitabê şerîet de yekî ku li mêj bike yani ser mêjê meaş nayê girtin. Yani îmamtiyê bike ji xwe li mêja xwe dike li camiyê be li malê be li soqaqê be li çolê be. Yek here pê îqtîdar bike nikare bê te îqtîdar min kiriye tê meaşê min dî min. Lakîn ku dewlet ya millet ya gundî bê wele îllem tê werî li camiyê li pêşa me li mêj bikî Wî terka îşê filan dike û heqê ku tê werî vira heqê wê hepsa wî ku hesr dikin li te biya îşê de bikare bistîne. Li mêj pê dibe. Li mêj pey jî dibe û ew jî dike yani meaşê wî tê dayîn. Mê li pey wî însanî nabe ku eqîdayî bozix be. Baweriya wî şerîetê tune bi sosyalîzmê, bi komûnîzmê, bi kemalîzmê, bi layiqlik van tişta hebin eqîdayî bozix be li mêj dû nabe. Wekî din yekî heta gunekar be li gorî mezhebê îslamê yekî Fasıq be heramiya jî bike ez bi xwe naxwazim dû li mêj bikim lakîn li mêj me lê bike sehîh e ema ne kafir be misilman be yanî. Seyda ew ayeta Ehzab 72 ve ayet gerçi we der nexist ne wisa? İnna aradna l-emanete ale semavati vel erdi. Türkî gerçi Türkî pirsî dedi ki bu ayetin acaba manası nedir? Dağa taşa. Şimdi bu ayet bu şeyden önce yani insanlar daha yani bu zerreden çıkmadan, yaratılmadan önce Allahu Teala diyor inna aradna el-emanete ale semavati vel erdi vel cibali. Biz bu emaneti, emanet bu insaniyet kabiliyetidir. İnsanın kabiliyeti de İslami kabul etmedir. Yani ki İslamiyeti kabul ederse bu emaneti ben göklere, yerlere, dağlara teklif ettim fe ebeyne en yahmilnaha. Bunlar dedi vallahi tabi Allah-u Teala eğer siz hıyanet yapsanız, bu görevi yerine getirmezseniz bu sefer cehennem var. Cehennemin korkusundan diyor fe ebeyne en yahmilnaha menha etiye diyor valla biz bile bir emaneti hamil edemeyiz ve eşfakne minha. Korktular. Yani cehennemin Allah'ın azabından korktular. Bu emaneti kabul etmediler ama ve hamelel insan. İnsan o insanlardan, dağlardan, taşlardan, ağaçlardan, hayvanlardan insanlar Allah'a karşı ya Rabbi biz bu emaneti kabul edeceğiz. Senin emrin ne gelse bize, tekliflerin bize ne gelse biz kabul ederiz. O biz cennete evet. talibiz yani. Ama Allahu Teala diyor ve hamelül insan innehu kana zalumen cehula. İnsanlar bu teklifi kabul ettiler. Maalesef onlar da zalim ile cahil çıktılar. Yani bu teklifi kabul etmeyenler. Şimdi yeryüzünde çoğu insanlar İslam'la amel etmiyorlar. Hatta birçok insanlar inkar ediyorlar. İslamiyet'e bu kainata bakıyorlar, yerlere, göklere, bu mesela denizlere, dağlara, bu çeşmelere, bu Allah'ın mahluklarına bakıyorlar. Onunla beraber hatta Allahu Teala inkar ediyorlar, bir İslamiyet'i inkar ediyorlar. İşte onlar zalim ve cahil onlardırlar. Belesi. Kim Allah'ın emrini kabul etmezse o zalimdir, cahildir, o cehennemliktir. Belê. Sêda ku ez Şafiî me ku li ciyê em lê dişixulin ez bi temaşevanê me ji Bursayê geriyabû. Got te destê xwe din kûçik mûçika, kûçikên kiçik bûne. Îcar destê xwe em bên destê me li hev dikeve ê me wana ya jî ka hata tişna didin em cem dişixulin mutlaqa temas kiçê dibe. Dibe gelo çawa ye? Ana kûçik devê kûçikê di bi tûn mezheba de necis e. Devê kûçikê ku ava devî gilêza wî bi însan bibe, Pêxemberê me dibê Îza weleqel kelbu fî înayê ehadîkum felyuxsilhu seb'a merratîn. Eger kûçik devê xwe kir tebaqayekî we cilê we îş, heft carê bişon, carekî bi ava xweliyê, şeş carê bi ava tahir. Ema mezhebê Îmamê Henîfî rehîmelah dibê ev ya kemal, qismê kemalata wî ye. Sê carê însan bê Ema necis e dîsa. Belê. Dîsa necis e, ne wisa? Dîsa necis e. Yekî nebê necis e, lakin mezhebê nê tev Pêxember gote wê heft care bişo heft care. Ya mezhebê van Îmamê Şafî û heta bi tûn îmame ku pişta kûçikê ziya be yek destê xwe pê bike ew ne necis e. Lakîn ku şil be dîsa mezhebê Îmamê Şafî dibe ku şil be pirça wî jî wek devî ye Îmamê Henîfî dibe na pirça wî welew şil be jî ne wek devî ye. Di vir de îxtilafa mezheba heye. Îcar di wê de wextê yekî ku destê xwe bi kûçikê bike û destê wî ziya bûbe bi ê te bike zirar nake. Zirar şert tune ku ziha be. E ku ziya be lakîn ku şil be wê çaxê bi devî be îcar wî şuştinê dike. Yanî wextê şafî çe bê heft ava bişo av e, Carkî wisa bi xweliya temîz bike avê û destê xwe bike û carkî şeş avê de ber mislikê. Yanî ax sêde mecbûrî ye. Ê wela ev zahirê hedîsê wisa ye. Na na ku îmkan tune be axê nebîne. Yani helal nabe destî wî. Yani ana mesela tabî yani heta dibê Avrupa vê hedîsa pêxember ew kirine. Tevî qismkî kûçke de Qudûs xeste vê. Dibên araştırmekê tevî van hedîsê pêxemberê ku sa manalî pir araştırma dikin nihêrtine ew xestelix bê xweliyê bi tişkî naçe. Hinkî an bê na hinkî ane îlaca derxistin bi wî jî diçe. Lakin wexto ku bi îlaca jî xestelix. Yani wextê heft cara bişo axê nebîne destî helal nabe seyda. Yanî heft cara bişo û tişkî li gorî zahirê hedîsê nabe. Lakin ana alim dibin eger ku mesela bi tirsîlê wan sê wezîfe axê vîne dibe. Kuştina axê vîne. Sêda govan erdê em îcare dikin. Dere ji xwedê îcare dikin ji xwe dajon. Gelo zekata wî çawa ye? Ana yekî ku erdkî îcare kir tuxum ji kîsî be îcara xwe ayrî de wî zekata xwe jî ayrî bide. Erê heqê îcarê jê bixîne. Ew ê îcarê jê derxe tabî di vir de jî îxtilaf heye. Ana mesela yekî ku zekata zeytûne mesela serê şerîat behs dike. Yekî ku zeytûne hera mesela yekî bi îcare diçe meriv digire divê tu van zeytûnê biç biçinî zê ev qa ücreta te bidim te. Yani mezhebê İmamî Şafî na mezhebê dinê dibê ew ê ücreta wî bidê ki û zeytûna bidê ki hê wê zekatê derxe. Lakîn mezhebê İmam Şafî parî dibira teng e, ew ê zekatê derxe hê ücretê bidê. Lakîn ê ku dibin ew ücretê de bidê ki hê zekatê derxe dihat çoğunluqê da. Yani ücreta em bê heqî dera xwe derxe. Cumhur e. O ê mayê zekata. Yani heta mesela zamanê pêxember de hedîs dibê, dibê wextê ku inkî însan mesela zekata xurma ya zeytûne ya rez. Diçûn mesela xaris hebû. Xaris texmîncî. Diçûn mesela mêrik zeytûnê xwe darê da difiroş. Tiriyê xwe mesela rez da difirot. Diçû serê digo ka were texmînke çiqa zekat e. Dê qismê zekatê nayê firotin. Mesela heta dörtten bir ya üçten bir digo heqê xorna te û misafirê te û heywan dixor. Ew zekata wî tune. Ê dinê. Debî ana ê me mesela mezê Îmam Şafî rehma Xuda lê be di pir hesas e. Erê. Yên tiştê ku tu jê bixwî jî heta zekatê gere tu jê bidî. Belê. Îro lokîn hedîs heye yanê mesela tiştê ku heqê xorina însan ku ji rezê xwe dixwe ji xurmê xwe dixwe filan ew zekatê wî tune. Belê. Seyda ku wextê mere bimire yanê hayê meriva ji pê meriva heye. Ana insan Ya jî mere zane miriye wa. Ya yani mesela ki dibe wextê insan dikin qebrê millet zane ew ji xwe de ser wî heta li tabûtê dikeve. Wextê ku insan dimire di sekeratê de Hezretî Ezraîl Cebraîl tê serê. Şey Hezretî Ezraîl. Yani melekul mewt. Aslında Ezraîl nav tune di hedîsa de ayeta de hindî tefsîra derbas Melekul mewt tê wextê tê serê millet zane ku nê ê mirinê. Yani wê çaxê mesela Xuda dibê we naziatî nez'an we naşitatî neştan. Nez yani ê ku bi şîddet bi zehmetî rihê însan dikişînin. Yani loma sekeratên însan pir zor e. Wek te hevrîşim yani îpek bavî ser diriye û kaşkî. Û we naşitatî neştan ev rihê Mislimanê ku tu mû ji mast bikişînî bê eziyet e. Ya însan ferqê da yani we ew ê mirine rihê însan Binî piyê de tê heta tê qirkê yanî. Însan di ferqê de ku indî ehlê mirinê heta înkene cane li sekerayê de zemanê berî sekerer pir zor bû. Welê sekera radû piya ku bireve. Lekê ana bi ser axirê zemana îsa çî be tu pifkî çire. Min diçin ka xwe dibe. Ev dem de ket wela qelbî sekinî mir. Ji ber wî daha ana germer hazirlîk lî be ji mirinê re. Ez mesela ê berê ji nexweşiyan giran bû feqiya dixtor jî tune bû. Nexweşîn giran bû, êdî çi mesele bû wellahî hîn tê bîra min em sebî bûn. Bi hefta bi dehro 15 roja însan sekeratê ma xirrîna wî ji mala dinê diçû mala dinê. Mesela ana mesela meha cewab baxima dibînin. Ê yoxun bax êdî îlac û bi îşa. Çaxê feqîra tişkî tune bûye. Ekser yoxun baxman de ji ana bi van Ew ka rihê însan ma qelbî dileqîne. Yanî ku ema fîş jê derxwe bimire. Yanî ev fîş bedenê însan e ku sa dêlin şer'en ne cayîz e. Van alimê Esî Yusuf Qeredawî rehma Xweda lê be dibê yanî boşne yanî ê ku dixtora rapor dabe viya indî ê mirine viya sax nabe. Wî fîşî Ne şert e bi fîşê wî sax bêrin. Ne ji xwe sax nalib daha eziyet dinê ki ana mesela Yasîn çima bi ser însan re sine demer bixweyne ji bo ku rehetî reh bide. Êvanan fîş taxmîş dikin viya ne rih dide û bi 15 û meha di ber sekeratê de rih de dimîne eziyet e viya jê re. Ya halbuki ehlê îmanê be Pêxember aleyhisselatü vesselam vê wekî însankî ku mir dediye însan wî din ser milê xwe tabûta wî din ser mezela. Ecele bikin sir'et bikin. Çimkî ku ehlê îmanê be ew nêzî bigînin qebra wî baxçe jî baxçe cenetê. Û ê ezabê be jî wê ezabî ser milê xwe zûtir datîne. Jê xelas. Ser deh pirsê me mane ma jî biqedîn berê reklamê. Dedi ki fıstık zekatı nasıl verilecek? Yani diyelim 20'de bir mi verecek, ondan bir mi verecek? Mesela suluyorlar. Ana fıstık nayên avdayîn. Türkçe, Kürtçe sor. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Şimdi fıstıklar sulanmaz. Yani sulanması olmadığı için onda birdir. Ama bir masraf yapılırsa İmam Ahmed'e göre masrafı biz çok masrafı da görmüyoruz. Evet. Yani fıstık yani şey çağına geldikten sonra bir masrafı biz görmüyoruz. Ondan bir verilmelidir. Ama mesela eğer masraf yapılsa üzerine masraf yapılırsa ilaçlama falan Böyle. o masrafı çıkarabilir. Yani İmam Ahmed'e göre. Sida go banka van bankê dewletê çî gec bevasîn motorê û didin perê wê didin û dibê saycak tê eqwa taksîtê xwe bidî. Caiz ne caiz e? Motorê din me. Bi taksît ve caiz çi me ne caiz? Yani tixanî ji dewletê bisî motorê bisî wele van bankê faîzlî bî jî lakin wê muamelata ne bi faîz. Ya vê fiyatê belî dike. Belî ev motoran bi ev qas 100 milyar û otê mehê ev qabdî. Belê caiz. Ev yê ji bankayê bisî şexsa bisî ferq nake caiz. Malzeme jî hakeza got malzeme jî. Her tişt wisa yani. Bir bayan mevlid vermeyi nezir, nezir ederse ve sonra hastalığından dolayı mevlid veremezse, sonra kurban eti dağıtıp, kurban kesip dağıtırsa yerine geçer mi? Şimdi mesela bir insan mevlud mevlud İslam'da yoktur. Şimdi nezir edilen şey illa İslam'da benzeri olması lazım. İbadet gibi. Sadaka vardır ama mevlud verme yoktur. Ben mevlud vereceğim yani bir yemek vereceğim. Sadaka vereceğim benzeri vardır. Ama İmam-ı Hanifi'ye göre bir şey, adam bir şey nezrederse onun bedelini de verebilir. Verebilir. Seyda dibe İslam hani bu soru doğrusu uzundur cevabı. Kısa özetlerseniz. Diyor hocam dünya üzerindeki bütün Müslüman ülkelerine bakıyoruz. İç savaş var, terör var. İlla ki bir karışıklık var. Evet. Hikmeti nedir? Nedir? Biz mi İslam'ı yaşamıyoruz? Başka nedenleri var mı? Şimdi hikmeti Müslümanlar yani Allah'a, Peygamber'e, Kur'an'a tam tabi olmadıkları için. Kafirlere her bir Müslüman, her müminlere bir kafire tabi olmuş. Kafirler güç sahibi olmuşlar. Müslümanlar da dünya arkasına e, gitmiştir. Dolayısıyla paramparça olmuşlar. Birlik, birlik yok, ittifak yok. Yani merkezimiz, Müslümanların merkezi bu Orta Doğu'dur. Hani Araplardır. E şimdi Amerika'nın arkasında o Yahudiler ki Müslümanlar en şiddetli Müslümanlar ehli imana e, düşman Yahudilerdir. Onlara dost Evet. olmuşlar. Hilafet yoksa da milleti toplayacak. Yani odur zaten. Hocam sabah namazından kunut duası hükmü nedir? Okumayan kunut sev secdesi yapması gerekir. mi? Cumhur'e göre, cumhur'e göre kunut duası yoktur. Peygamber aleyhisselam bir ay okumuş, o terk etmiş. Hatta bir ashabi diyor ben peygamberin arkasında namaz kılmışım. Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali arkasında namaz kılmış. Hiç kimse de kunutu okumamış. Ancak okunan kunut e, belalar Na- için, nazile musibet zamanında. için, naziler için okunmuş. Şimdi İmam-ı Şafii şeye dayanarak bir hadis Abdullah bin Mesud diyor Peygamber vefat edinceye kadar kunutu okumuş. Hatta e, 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 İbn-i Kayyum-i Cevzi diyor o kunut şey değildir. Yani el kaldırma o Rabbena ve lekel ham hamden kesiyen tayyiben o kunudur. Yoksa Peygamber Aleyhisselam kunutu yani cumhur'a rahatsız eden- muhaliftir. Yani bu kunutu okumayan, okuyanlar şimdi ben okuyorum nazile için. Bu belalar tabi Müslümanlar, bütün İslam alemi belalar altında onun için okuyorum. Yoksa mesela o Peygamber Aleyhisselam bazı müşrikler hıyanet yaptılar. Resulullah'ın 70 Evet. tane ashabları öldürdüler. Onları beddua ederek sonradan da terk etti. Evet. Sen diyor ikinci sorum yatsı namazından sonra vitir namazı kılan biri teheccüde kalkarsa ne yapması lazım? Şimdi o vitirden sonra Peygamber diyor la vitrani fi leyletin. Evet. Bir gece iki sefer vitir namazı yoktur. Ama insan iki rekat vitir kılsa o tek rekatı kılmasa 11 rekata kadar İmam-ı Şafii'ye göre devam edebilir. Sonra tek rekatı kıldıktan sonra vitirle bitiyor. Hatta İmam-ı Hanifi'ye göre vitir namazı zaten üç rekattır. O İslam kılınıyor. İmam-ı Ahmed'e göre bir rekattır. Dolayısıyla ima, bir insan vitirleri kılınıyor- kılıyorsa sonradan e, sıratul kıyam gece namazı Sünnet olarak namazı gece- kılacak. Yani kılabilir yani. Selamun aleyküm seyyidina aleyküm selam. Çok selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Hayır dualarını eksik etmesin inşallah. Şafii mezhebinden geline takılan mehir yani mehir altına zekat düşer mi? Gram fark etmeksizin. Şimdi mesela İmam-ı Hanifi'ye göre mutlak olarak düşüyor. Yani eğer mesela e, 85 grama hatta mesela İmam-ı Hanife'ye göre belki 100 gramdır. Lakin ekser alimler, asri alimler 85 gram üzerine ittifak etmişler. 85 grama yetişiyorsa İmam-ı Hanifi diyor yani kadının zineti de olsa zekat ona düşer. Evet. Şafii Ama İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed bin, bin Hanbel'e göre israfa girmese zekat ona düşmez. Zinettir. Ama İmam-ı Malik diyor bir sefer zekat düşüyor, e, gi- daha başka zaman zekat düşmez. Hocam ben bir günah yapmamak için Kur'an'a el bastım. Kur'an üzerine yemin ettim ama tekrar o günahı yaptım. Günah olduğunu biliyordum. Evet. Şimdi ne yapmam lazım? Kefaret vermen lazım. Bir tövbe Ya edecek. 10 fa tövbe etmen lazım o kefaret. Ya 10 fakiri doyurmak, ya elbiselendirmek ya bir köleyi azat etmek. İnsanın gücü bunlara da yetmezse 3 gün oruç tutacak. Oruç tutacak. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Bir kadın başka kadınlara teravih namazında imamlık yapabilir mi? Yapabilir. Yani İmam-ı Hanifi diyor sünnet değildir. İmam-ı Maliki diyor ya- yapamaz. Ama Resulullah mesela mahallelerde bir kadın imamları tayin etmiş. İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed bin Hanbel'e göre yapabilir. O şimdi hadis de vardır yani yapabilir. Yani. Seyda diyor ki ben bir cüz almıştım. Demek kadınlar kendi aralarında cüz dağıtıyorlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Ee, bir nedenden dolayı cüzümü bitiremediğim okuyacağım cüzü unuttum. Ne yapmam gerekiyor? Yani şimdi öyle bir şey yok İslam'da. Evet. Benim için bir cüzüye falan bir cüzü öyle bir İslam'da bir Ama şey söz yok. vermişsin Seyda. Ama vermişse sen son vermişsin okusan şimdi de okusan bir Herhangi- sene sonra ne herhangi bir zaman yere okusa bir şey olmaz. okusan olur yani. Selamun aleyküm hocam. Bebeklerin kırkını çıkarırken tam vaktinde mi çıkarmak gerekiyor yoksa birkaç gün önce mi çıkarmak gerekiyor? Kırk nedir Kırk bilmiyorum. diye bir şey yoktur. Kırk nedir ne Zaten yapıyoruz? yoktur. Kızların kırkı diye bir şey yok. Yani 40 yok. Evet. Acaba 40'ta ne yapıyor Seyda onu bilmiyoruz doğrusu. Hocam birine kan verirken kardeş olunuyor muydu? Yok. Aynı kadından süt içince niye süt kardeş ol ya, sayılıyor? Şimdi süt insanın bedeninde biraz artma oluyor. Bir çocuk iki yaşından eksik olursa, bir kadının sütü içerse bedeninde eti artıyor. E şimdi sanki o çocuk o kadının bedenindendir. Dolayısıyla onun çocuğu oluyor. Ama kan, kanda öyle Kanda bir şey yok. olmaz. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Teheccüd namazı imsaktan ne kadar önce kılınabilir? Yani azan okunmasa o zamana kadar da okunabilir. Selamun aleyküm. Bir kadın cemaatle kılınan namazda kadınlara imamlık yapabilir mi? Tabi yapabilir. Biz söyledik yani İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmed'e göre yapabilir. İmam-ı Hanifi'ye göre yapabilir ama sevabı yoktur. Cemaat sevabı yoktur. İskat farz mıdır? İskat yani şimdi bir insan üzerine oruç varsa, o mesela kefareti hayatında vermemişse yahut yemin varsa kefareti vermemişse İmam-ı Şafii'ye göre farzdır. Onun malından o kefaret, o fidye çıkarmalıdır. İmam-ı Hanifi diyor farz değildir çünkü günah onun boyunda kalmış. Varsa verirse verilir, vermezse vermeyecektir. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Üç sefer arada hapşırmak imandan olduğu söyleyen bir hadise rastladım. Böyle bir hadis var mı? Varsa hoca Öyle sahih bir anlatabilir şey mi? yok. Öyle Kürtçe. Sa, tişki olsa sahih tenne. Yani Evet. seyircilere hapşırmış ve o imanı o sanine tişki olsa tenne. Lakin hapşırma düde merv hamd deyip çünkü damarı beyin vedibin. Nimet keser insana yani merv şükür Xuda bike, hamd Xuda bike baş. Ee, Seyda e, e, iki sorum olacak. Ee, sorusu iç içedir sanki. İnsan öldüğü zaman cennete gidiyor mu yoksa mahşer gününü bekliyor? Bir de insana öldüğü zaman azap yaşıyor yoksa mahşeri bekliyor. Şimdi insan Peygamber aleyhisselam diyor el kabru imma ravdetun min riyadil cennet ev hufretun min huferin nar. İnsanın kabri ya cennetin bir bahçesidir ya cehennemin bir deresidir. Dolayısıyla kabir azabından başlıyor ama tam cehenneme girmesi yoktur. Yani mesela o haşrde de eziyet epey sıkıntıları görüyor. Lakin ondan sonra cennet ve cennet farikun fil cennet ve farikun fil sair. Evet. Erkek kardeşim anneme bakmadı. Annem defalarca ona gelmesini söyledi ama o gelmedi. Annem de öldükten sonra malının eşit paylaştırılmasını istedi. Ancak annem öldükten sonra kardeşim gelip annemin malını şeriata göre almak istiyor. Annem de devlete göre almamızı istiyor. Biz ne yapmalıyız? Yani şimdi devlete göre mal almak haramdır. Yani şimdi Allahu Teala bize Kur'an-ı Kerim'de diyor lizzekeri mislu hazır ünseyin. Erkeklerin kardeşlerin payı kadınların kız kardeşlerin iki payıdır. Bu bizzat hadis yani ayet böyle diyor. Hatta şimdi mesela keşke memleketimizde bunu bu kızların bu yarisi de verseydi iyi. Yarisi de vermezler yani. Böyle. Selamun Aleyküm Seyyid bir türbe ziyareti hakkında bilgi verebilir misiniz? Bazıları vardır ziyaret esasında çok aşırı yalvarıyorlar. Cenab cevap Kürtçe olsun. Yani ana ziyarete mezara Peygamber medve kuntu nehitukum an ziyaretil kuburi fezuruha. Benim be beri nehiya ve kirbu ziyarete kabra ama on ziyaret bikin çünkü dibe sebebi ku mirini bira ve tkine. Mirini bira ve xed be sebebi ku günahı xo hindik tikin ve sahabe xo jî pir tikin. Ama zû pîrek Peygamberê me dik pîrek herin ser mezara û girî bikin yan laqay mêra werin û qiyafetê wan tesiltirlî be Peygamber men'a dike. Hatta laanetullah ya zivaratil kubur diyor. Selamun Aleyküm hocam. Aleyküm selam. 13, 13 yaşındaki kızı 75 yaşında bir adama vermişler. Günah mı? Yani şimdi e, eğer şeyin e, kalbi ol yani onun e, şeysiyle olmasa İradesi, rızasıyla iradesi değildir. olmasa haramdır ama Caiz rızası değil. olursa kız kendinin hakkından geçebilir yani. Bayandan gelen akıntı abdesti bozar mı? Abdesti bozar. Rahimden gelse bozar. Mesela dişlerden gelse bozmaz. Ekser rahimden geliyor. Böyle. Ee, Selamun Aleyküm hocam. Kur'an-ı Kerim okurken secde ayeti geliyor. Ayeteden gelince hemen ancak secde etmemiz gerekiyor mu? Yoksa Yani Kur'an-ı Kerim'i İmam-ı okuduktan sonra Şafii'ye mı? göre o ayetin hemen sonunda secde etmek sünnettir. Tabi İmam-ı Hanifi'ye göre vaciptir ama İmam-ı Hanifi'ye göre ta mesela cüzünü bittikten sonra da e, secde edebilir. Tabi ayağa kalkıp secde eder İmam-ı Hanifi. Hisse senedi alıp satmak caiz midir? Şimdi hisse senetleri eğer mesela faiz içinde olmasa, belirsizlik olmasa, o mesela bu kredi mredi falan haram olmasa alınabilir, satılabilir. Ee, ben Şafii'yim. Annem vefat edince, edince hoca geldi. Annemin iskatı istedi. Annemin söylediği yalanların kılmadığı namazların. Tutmadığı oruçların onlar yerine 3000 TL verdik. İslam dininde iskat var mı? Ama annemin hiç namaz terk etmedi. Kaza namazı Böyle yoktu. bir iskat yok. Yalan da söylemedi. İslam'da öyle bir iskat yoktur. Yani Adam ölüyor. kadının namazı yok, kaza yoksa, bir kılmış, şey yoksa. orucunu kılmış, tutmuş, o sünnetleri de kılmış. Ona rağmen iskat ile. Sizi iskat ile bile bir iskat diye bir şey yoktur. İnsan e, vasiyet ederse mecburi oluyor. Yoksa böyle bir iskat yoktur. Çünkü adet yapmışlar. Adam trafik kazası geçiyor, millet geliyor, malları hadi bu kadar iskatı verin. İslam'da öyle bir iskat yoktur. Bir Müslüman sana rüyayı sormuş zaten biz rüyayla bir işimiz yok. Selamun Aleyküm hocam bankayı değiştirmeden aynı bankadan promosyon almak caiz midir? Caiz mi değil mi? Şimdi promosyon almak eğer promosyon varsa vaciptir alması. Niye vaciptir? Çünkü onlara bıraksan şimdi peygamber diyor faizi yiyen de mel'undur, yediren de mel'undur. O, zaman sen yediriyorsun. E, alman lazım Alacak, ama fakir- yememen medreselere lazım. verecek. Medreselere fakir fukaralı verecek. Hocam ben dört evim var boş duruyor. Zekat var mı? Şimdi boş durmak iyi değildir. Hatta Peygamber Aleyhisselam diyor bir yatak insanın evde boş kalsa şeytan orada, orada yatıyor. Bu kadar insanlar mesela şeylere muhtaçdır. Mümkün olduğu kadar boş bırakmasın. Böyle ucuz olarak bazıları mesela e, şeyle e, kirayla verse de Fakir fukara Evet, versin. fakir Millet fukara versin e, yani. kiralık ev bulamıyor Seyda. Hocam banka promosyonu kendim için harcayabilir miyim? Yok. insan kendi için, menfaati için. Nereye harcamak uygundur? Yani şimdi zekat gibidir. Zekat nasıl insan Evet. kendi zekatını yemez? Fakir fukara vermesi lazım. Anasına vermez, babasına vermez, oğluna, toruna vermez. Vermez. O da öyledir. yani. Hocam biz de bizim evde altın küpe buldum. Küpe. Nerede geldiğini bilmiyorum. 6'ya yakın olduğu sahibi de çıkmadı. Ne yapacağım? Kendim kullanabilir miyim? Valla bir sene kadar beklersin, o şimdi şey dersin, sorsun. Yani ihtimali olarak sahibi çıkarsa yerlere sorsa, sahibi çıkmasa kendi için yiyebilir. Yoksa mesela yine de fakir fukaralar medreselere verse daha iyi. Daha iyidir. Hanefi imamın eli bir hanıma değerse namazı kıldırırsa Şafiilerin namazı bozulur mu ya da tam tersi olsa? Şimdi mesela as-sah olan görüş erkeklerin eli kadınlara, kadınları eli erkeklere değse o şehvet, zevk, lezzet olsa abdest bozulur. Cumhur'a göre. Ama lezzet, zevk olmasa abdest bozulmaz. Böyle. Velev ki Şafiilere mutlak söylemişler, Hanifilere de mutlak. Yani asıl olan şey imamın mezhebindeki şey değil mi? Yani imam Sen, namazı abdesti sahihse daha şey, memun için odur. Memum imame tabi olur. Evet. Bir kadın başka kadın teravih namazı kıldırabilir mi? Bunu cevap alabilir. Silah dediniz, Kıldırabilir. Kıldırabilir. Evet. Selamun Aleyküm. Bankadan fiyatını sabit fiyata taksitler traktör almak caiz midir? Yani taksitlerle daha pahalı. Yani sabit fiyatı bu kadardır. Sonra hani bu aynı az önce bahsettiğimiz Caiz. mesele gibi. Adam borçla olsa, zaman ne kadar fazla olsa tabii baştan yani alışverişin başında ona göre fiyatını artırabilir. İki farz namazı tek vakitte kılınabilir mi? Şimdi şeyi olarak Peygamberimiz Medine'deyken yani bir sefer öğle ile ikindi beraber kılmış, akşam ile yatsıyla beraber kılmış. Seferi olsa da sorun yok malum. Seferi olmaz. Seferde zaten sorun yok. Seferde de İmam Hanife'ye göre yapılmaz. Ama Peygamber birçok deliller var. Hadar'da bile Peygamber yapmış. Abdullah bin Abbas'tan sormuş niye Peygamber öyle yapmış? Diyor ya ella yuharrice ümmeti. Ümmeti sıkışmasın. Evet. Yani şimdi bazen işler oluyor adam ameliyat oluyor, ameliyata giriyor, doktor ameliyata giriyor yahut Öğrenci sınava giriyor. mesela sınava giriyor, cem Ciddi sıkıntılar olsa olabilir. Sıkıntılar olsa. Taziyelerde cüz dağıtıyorlar. Başkaları mecbur okuyor. Öyle bu İslami doğru bir mu? şey yok. Öyle bir İslami bir şey yok. Cüz dağıtmasınlar. Evet. Merhaba 6 aylık çocuğum var. Eşim 45 günlük hamile olduğunu öğrendik. Ülkemizi çalışan olduğumuz için buna hiç düşünmüyorduk. Aldırma gibi bir durumumuz var mı? Günahı var mı? Valla 20 gün, 40 gün geçmişse almasınlar. Günah var. Bir de bu arkadaş demiş TV izlemiyoruz. Cevabı burada öğrenebilecek miyiz? Nasıl? TV? Televizyon cama kayıtı nese ya. Demek kanun cevabı bildirebilin. Hadi arkadaşlarımız sonra baksınlar. Evet. Bu soruya cevap verebilse de iyidir. Selamünaleyküm hocam. Bir yerde beyaz eşya aldım. Peşin fiyatı 10 taksit yaptı. Her taksiti ödeyinde 30 TL hesabıma geri yatıyor. Bu nasıldır? Niye yatıyorsa? Nasıl yatıyor geliyor? Diyor ben para yatıyorum bana hesabıma 30 lira iade geliyor. Onu anlamadım. Valla ben de anlayamadım. Siz anlamadığınıza göre izahat yapsın. Hocam çocuklara isim verirken çok anlamı büyük isim takmayın diyorlar. Ee, verirken belki ismin hakkını veremezler. Günahı anne babayaymış. Bu doğru mu? Öyle bir şey yok. Yani Peygamberimiz tavsiye ediyor kötü isimleri takmayın. En güzel isim Abdullah'dır, Abdurrahman'dır. O başında Abd olan o Muhammed'dir, İbrahim'dir. Böyle ismi büyük olsun. Evet. Selamun Aleyküm hocam. İmsak güneşten kaç dakika öncedir? Bilgi, takvimde yazıyor sen Yani değil. şimdi bu şey değildir. Yani her zaman değişiyor. Değişiyor takvime Yani bir baksınlar. takvimler ancak bunu söylemiştir. Selamun Aleyküm hocam. Alacağım olan kişi uzun süre alacağımı vermedi. Evet. Şeriata gidelim dediğimde hayır ben gelmiyorum diyor. Bu adamın hükmü nedir? Bu adam eğer fakir olsa sen aynı parasını alsan daha iyidir. Ama maksud tehir etmişse İmam Malik, İmam Yusuf'a göre hatta bazı Asya alimlere göre o zaman kıymetiyle alabilir. Böyle. Dördüncü rekatta namaza yetişen kişi imama uyduğu zaman son rekatta zammi süre okur mu okumaz mı? Yani şimdi memum için evet, dördüncü rekata yetişmiş. birinci, ikinci rekat o rekat o ikinci rekat yani o- ona birinci, ikinci sayılır. O ikinci Orada sayılır. okuyabilir. Bir de benim psikolojik rahatsızlıklarım var. Dua eder misiniz? Dua Allah talep edersiniz şifalar Seyda. göndersin inşallah. Hocam hanımlar mazeretli iken mezarlığa gidebilirler mi? Gidebilirler. O şeyle alakası. Mezarlık mescid değildir. Evet. Eğer yavru köpek elbiseye ağzını sürerse o elbise necis, necis olur mu? Necis olur. Ağzı bu köpek olduktan sonra ağzı necis. Biri namaz kılarken secdenin önünde geçmek günah mıdır? Günahdır. Peygamber diyor eğer bir insan secdenin önüne geçerse günahı ne kadar olduğunu bilirse 40 kadar duracak. Evet. 40 senedir, 40 aydır, 40 gündür, 40 saattir Evet, 40. Allah bilir. Hocam bir erkek namaz kılarken saçı açık bir bayan oradaysa o namaz kabul olur mu? Kabul olur lakin Sahibi sadece açık olan kadına bakmaz. Ee, Selamun Aleyküm Seyda. Beni bir iftirayla şikayet ettiler. Seyda ben bu şikayete yaklaşık 60 lira zarar ettim. Bazı insanlardan şüpheleniyorum. Bunlar eee, bir, bir toplantıda Kur'an-ı Kerim yemin edersem günahı var mı? İftira Sen diyor bana yapılmış. şüphelenirsen günah yoktur. Yani zaten yapmışsalar günah, yapmamışsalar da sen şüphendir, şüphe için yemin ettirebilirsin. Size bu traktör meselesi gene geldi. Ziraat Bankası de demişti. Evet, caiz. devlet devlet O bankaları caiz, veriyor. evet. O soru bir daha geldi. Caizdir. Hocam gelin kaynanasına bakmak zorunda mı? 30 yıldır bakıyorum kaynama. Kaynanama. Valla zorunda değildir. Şimdi gelin bu evlatları ona bakmak zorundadırlar. Ama gelin kayınbabasına, kayınanasına bakmayla mükellef değil. Mükellef değil. İki tane oğlum öldü. Biri 3 yaşında, diğeri, diğeri de 10 yaşında öldü. Rabbime şükür ettim. Sustum, sabrettim. Hadiste ve Kur'an'daki yeri nedir? Şimdi yeni peygamber diyor bir adam iki tane çocuğu, üç tane çocuğu ölse o şükür etse Allahu Teala cennete bir bina apartman ona yapar. İsmi de Beytül Hamd. Hamd ile kazılmış evdir bu. Hatta Ashab-ı Resulü arasında iki tane olsa diyor iki tane de olsa öyledir. Diyor biz utandık bir tane olsa biz sormadık. Böyle. Hocam namaz kılıyoruz ama farz ve kaza kılıyoruz. Sünnet kılmıyorum. Mezhep Şafii. İmam-ı Şafii'ye göre zaten kazası olan sünnetleri kılamaz ama İmam-ı Nevi diyor kazaları eğer kılarsa bu mühim olan mühim olan sünnetleri de kılabilir. Yani namaz farzlara tabi olan vitirler, taravihler gibi. Şafii mezhebine göre abdest aldığımda yanlışlıkla elim bir kadına değerse abdestim bozuluyor mu? İsmail Yani Sayan eğer- Antalya'dan. Eğer şehvet olmazsa bozulmaz insan. Seyyid Selamun Aleyküm hocam zekat verirken zekat alan kişiye bu zekat parası demesek bir sakıncası var mı? Sakınca yok. İnsan kalbinde zekat niyetini getirir lakin illa verdiği şahsa yani söylemesi lazım değildir. Ve son soru sefer namazı nasıl kılınır? Sefer namazı mesela İmam-ı Şafii'ye göre hatta Cumhur'e göre cem edilebilir. Öğle ile ikindi, akşam ile yatsı cem olarak kılınabilir. O dört rekatli olan namazlar ikişer rekat kılınabilir. Ama İmam-ı Hanifi'ye göre eğer sefer üç günlük seferi olsa e, kısaltmalı olarak kılması vaciptir. Ama İmam-ı Hanifi'ye göre e, cem yoktur. Diyor ancak e, Mina'da var yani. Mala te Xwedê ji te razî be inşallah. Razî be emanetî Xweda. Temaşevanê hêja em îşan dêya bername xwe hê heftekî din bîn di xêrê xweşî de em ew xwe dispêrin Rebbê alemê Xwedayê Teala. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.